Rewşa çeperên gerîlayan li Bakurê Kurdistanê ji pêngava yekî Xizîranê ya PKK'ê heta roja îro. Di sala 1999 de dema Abdullah Ocalan çoyî Tirkiyê bi telîmata dewleta Tirk xwast gerîla ji sînorên Tirkiyê derkeve. Li gorî qeydên fermî yên PKK'ê di vê vekişîna bê pîlan ya nişka ve ku di duy tebaxa 1999 de dest pê kirî de 928 gerîla di riyan de jiyana xwe ji dest da. 350 ji wan teslîm bûn û aqûbeta nêzî 100 kesî jî nayê zanîn. Abdullah Ocalan hemû armancên PKK'ê guhartin, paradîgmaya Tirkbûnê pêş xist, got em dewletê naxwazin, em dixwazin di nav dewleta Tirk de bijîn, dewleta Tirk qurmê darê ye û Kurd jî çeqilekî wê ne. Paradîgma ev bû, tu hêncet û pêwîstî bi şer tune bû, lê dewleta Tirk ji bo ku hem li hundir hem jî li derve tev bigere pêwîstî bi şer dîtibû. Ji bo vê jî Ocalan telîmata duyemîn da û got, ji nû ve şer bidin destpêkirin. Ocalan bi agahî û kontrola dewletê di 15 tebaxa 2030 de ferman da parêzerên xwe Mehmûd Şakar û Îrfan Dündar, got, bila PKK ji nû ve şer bide destpêkirin. Lê rêveberiya PKK'ê ji vê fermanê re ne amade bû. Ocalan ji bo protestokirina rêxistina xwe derneket hevdîtinên parêzeran. Ji ber vê fermana Apo bi hezaran xebatkarên partiyê û bi sedan rêveber ji PKK'ê veqetiyan. Lê belê Ocalan gav bi şûn de neavêt, fermana destpêkirina şer da û PKK neçar ma ku di yekê Xizîrana 2004 de biryara destpêkirina şer bide. Biryara vekişîna duy tebaxê û hem biryara şer a yekê Xizîranê biryarên dewleta Tirk bûn. Ocalan ev ferman wekî navbeynkar ji PKK'ê re dişand. Gerîla ji bilî herêmê sînor ên wekî Zagros Botan heya Amed, Garzan Mêrdînê, Dêrsim, Koçgirî û Serhedê belav bû. Li Tirkiyeyê yekîneyên gerîla li çiyayên Behra Reş û Behra Egeyê bi cih bûne. Gerîla 10 salan di nav sînorên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê de bêyî astengiyekê cidî ji aliyê dewletê ve derbikeve tev geriya. Lê dewleta Tirk vê carê xwest ku gerîla ji Tirkiyeyê derkeve û di nava sînorên Rojava û Herêma Kurdistanê de bi cih bibe. Bi vî şêwazî wê operasyonên dewleta Tirk ên derveyî sînor rewa bibûna. Li Bakurê Kurdistanê hejmara gerîlayan hêdê hêdê hat kêmkirin û gav bi gav gerîla tasfiye kir. Ji bo vê sê rêbazên cuda hatin ceribandin. Şêwazê yekemîn, Pêşî di sala 2014 de gerîla ber bi Rojava û Başûr ve hatin kişandin. Di şerê sala 2014 de li Kobanê bi koordinasyona Ocalan, PKK û MİT'ê gerîlayên Amed, Mêrdîn û Garzanê bi wesayîtan anîn ser sînorê Rojava, Kobanê. Ji bo vê Ocalan wê demê wiha gotibû, Operasyona MİT'ê Kobanî rizgar kir. Min û Hakan Fidan Serokê MİT'ê Kobanî rizgar kir. Şêwazê duyemîn, PKK di sala 2015 de hêzên gerîlan yên li Amed, Garzan, Botan, Mêrdîn, Bîngol, Mûş, Mayî xistin nava şerê xendekan de. Gerîla ji Lîcê li ber çavê dewletê li wesayîtan siwar dibûn û diçon nava bajêrê Amedê li Sûrê şerê xendekan organîze dikir. Dewletê li ser van amadekariyên PKK xwe ker kir û dengê xwe jê re nekir. Di dawiyê de şerê xendekan bi şikestineke mezin bi dawî bû. Li bajarên ku PKK tê de desthilat bû 3 milyon Kurd koç kir. Nêzîkî 3000 ciwanên Kurd jiyana xwe ji dest da. Neh bajarê qedîm ên Kurdan jî kabil bûn. Gel û gerîla kete nava valahiyeke mezin de. Şêwazê sêyemîn, Piştî van her du pêvajoyan dewleta Tirk bi operasyonên mezin ên li hundir û ser sînor yek bi yek dest bi tasfiyekirina hemû hêzên gerîla bi taybetî jî fermandarên eyaletan kir. Wargehên gerîla yên sih sala wekî Gabar, Andox, Cûdî, Besta, Kato, Bagok, Munzur ketin bin kontrola dewleta Tirk. Di van operasyonan de li Amanos, İbrahim Şengal, bi kod navê Bedretînê Tirk, li Derya Reş, Mihemed Yaqişir, bi kod Zeynel Karadeniz û Barış Öner, bi kod Tarık Devrîm, li Amedê, Ekrem Güney, bi kod navê Amedê Azad Sîser û Hejar Çelîk, bi kod Numan Batman û İshak Özçaxtû, bi kod Erhan Garzan û Nevzat Gündüz, bi kod Azad Farqîn, li Dêrsimê, İsmail Aydemir, bi kod Baran Dêrsim û İbrahim Çoban, bi kod Atakan Mahir, li Erzurumê di sala 2018 de fermandarê eyaletê Medenî Sayilgan yanî bi kod Panzer Kemal, li Garzanê Şerîf Yakut bi kod Elî Piling. Li Botanê Hulya Eroglu bi kod Delal Amed û Hamiyet Yalçinkaya bi kod Leyla Sorxwîn. Bi vî awa qadên baregehên PKK'ê yên sih salî Gabar, Andoq, Cûdî, Besta, Kato û Munzur ketin bin kontrola dewleta Tirk de. Li herêmên Amed û Dêrsimê ku berê bi sedan gerîla lê hebûn, Bi vê pêvajoya tasfiyê de hejmara gerîlayan di navbera du heya şeş dihatin guhestin. Li gel va operasyonên hundir dewleta Tirk li ser sînor operasyon pêk anî û nehişt sînor werin derbaskirin. Dewleta Tirk di navbera salên 2015 û 2018 de ji xeta Silopî, Qilaban, Elkê, Colemêrg, Çelê, Gever, Şemzînan, Esendere, Başqale ya li aliyê bakurê sînor hemû kamp û cihên pkk yên li ser sînor hatin desteserkirin. Dewleta Tirk bernameya xwe cîbicî kir û gerîla ji bakur derxist û avêtin aliyê din ê sînor. Êdî operasyonên dijminî ji bo aliyê dî yê sînor dihatin destpêkirin. Ev rêze operasyonên aniha bi navê Pençe didomin encama vê pêvajoyê ne.